Bi çend rêwresman valabûna Duhokê ji vayrûsê koronayê hate ragihandin. Şeva derbasbûyî li ser çiyayên Zawe û Kêliya Şeda li Duhokê agir hate hilkirin û yarên agirî jî di nav bajêrî de hatine teqandin. Di heman dem jî de ji bo derbirîna xweşiya xwe teqeka zor ji layê çend kesan ve hate kirin û bi vê egerê 13 hevwelatî birîndar bûn ku çarê ji wan pêtivî bi neştegeriyê bûn. Û çend rîdanên trafîkî jî dirust bûn. Mixabinî ve ku di encamê teqê de hejmareka kesan birîndar bûn ku hejmara wan 13 kes bûn. Neh li Duhok û Sêmêlê bûn, sê li Zaxo êk li Akrê. Dehê ji wan bi goleyên agirî birîndar bibûn û dîsan sê kesên dîtir bi yarên agirî birîndar bibûn. Destpêka hatina wan a rewşa wan heta radeyekî ya nêzîkî deh kesa ya baş bû. Hindekî ji wan nexweşxane hate derêxistin. Ev ê mayî ku çar kes in ke li sêl Duhokê kir Akrê ku ew pêtî bi nîşegeriya bûn çunke guleyê agirî babûne di leşî wan de mecbûr bûn ku bi rêya nojahê taybetmend ew bêne derêxistin. Pitiriya wan bi destê wan ketibûn digel pêt wan ku gelek cihê metirsî nebûne. Lewra min nû ket bînin ku rewşa wan ya jêgîr ev ê mayî nexweşxaneyê de panaya xwe li dewrê hene derêxistin. Li dîv zanyariyên bi dest me keftîn çend kesek li ser teqekirina şivê dê hatine girtin û dê pêrabûnên yasayî di gel de hêne kirin. Li bîstî vê mehê du mahîk sê helgirên koronayê çareser bûn û bo mal hatine rewanekirin û duhok ji vayrûsî paqij bû. Jimara here zor birînê gelek sivik bûn. Herzî çûbûne mal. Evê dijî kes di xestexana ve nemaye. Hemî di baş in. Wê derketîn kes di xestê ve nemaye. Bes cihê daxê ye. Bi rastî jî bi navê îdara parêzgehê, bi navê lijna emnî, bi navê jora operasyonan em daxwaza lêborînê ji wan kesa dikin evê ku birîndar bûn. Û daxwaza lêborînê ji xelkê xwe dikin evê beşdar nebûn tu ê fewza duhî de. Û bi rastî jî em dibêjin ewî xelkî ew ew fewza dirist kirî cihê daxê ye. Pêşbîniya me eve nebû û dilê me nebû, me heşt vê jî nekiribû, biryara me jî nebû, bernamê me jî nebû. Li 19 Adarê korona bi qaçax geşte Duhokê û li 20 Nîsanê malavayî li Duhokê kir. Di mawê 33 rojan de vayrûs neşiya çi kesan li Duhokê bikujît. Lê hind nemabû di demjimêra derbirîna xweşiyê de bi egerê teqê çend kesan giyanê xwe ji dest daba. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.